Ev dema haneya ku derbas bû bi rastî gelekî demeke hêja bû. Em di dawî de me govend girê dabû ji ber ku Xwedayê me hêja ye. Emîn. Em ji bo Xwedayê xwe karin gelek govendan girê bidin. Hêja ye Xwedayê me, hêja ye perestinê, hêja ye pîrozbahiyê, hêja ye ku hezkirin tenê ji wî re bê. Emîn. Halêlûya. Em amade ne ji bo gotina Xwedê. Em navê Xwedayê xwe pîroz bikin di riya gotina wî re jî. Em çavê xwe çariyekê damrîn bi hev re. Halêlûya. Bavê me hêja gelek spas ey Xudan ji bo hezkirina te, dilovaniya te, pîrozbahiya te hey Xudan. Gelek spas ya Xudan ku careke din te em bi hev re civandin da ku tu navê xwe pîroz bikê di jiyana me de. Gelek spas ya Xudan ku careke din te em bi hev re civandin wek xwişk û birayan, wek endamê yek bedenê. Serekê wê bedenê tî hey Xudan Îsa Mesîh. Te em bi hev re civandin da ku tu Me bi xwe bidê naskirin. Da ku ya Xudan ew tiştê li ser dilê te, tu me fêrî wan bikê tu bidê me hey Xudan. Da ku ya Xudan tu bingeha jiyanê bidê me. Da ku ya Xudan tu daxwaziya xwe bidê zarokên xwe. Bila navê te pîroz be hey Xudan. Em ji te re dibêjin, Vaye ya Xudan em bi fikrê xwe, bi dilê xwe em amade ne. Da ku em gotina te bibîsin hey Xudan Îsa Mesîh. Di hêjayê hey Xudan ku em bêdeng, bi rêz û hurmet li hember te bisekinin hey Xudan, dema ku rihê te yê pîroz biaxivê di riya zarokên te de. Ji te re dibêjin hey Xudan, em bi fikrê xwe amade ne da ku ya Xudan em gotina te bibîsin. Em bi dilê xwe amade ne Da ku tu hezkirina xwe, daxwaziya xwe, tu têkê dilê me de ya Xudan. Û daxwaziya me yê dawî ew e ku em roj bi roj bêtir bişibhin te hey Xudan. Zarokên te mîna bavê xwe bin. Mîna te bin hey Xudan Îsa Mesîh. Bila navê te pîroz bê. Emîn. Halêlûya. Di ayet hene ez ê bixwînim ji Încîla Yuhenna. Încîl Yuhenna beşa yekemîn û ayeta 29an. Ayeta 29an li vê derê pêxember Yuhennayê îmetkar li vê derê ew diaxife van gotina dibêje dotira rojê Yuhenna dît ku Îsa ber bi wî ve tê. Yuhenna dît ku Îsa Mesîh ber bi wî ve tê van gotina got. Û wî got vaye berxê Xwedê yê ku gunehên dinyayê radike. Kî ye berxê Xwedê yê ku gunehên dinyayê radike? Destpêka ayetê ji me re dibêje, Îsa ber bi wî ve dihat. Yuhenna li ser Îsa got, Va ye berxê Xwedê, yê ku çi dike? Yê ku gunehên dinyayê radike. Ayeta didiyan dîsa ji Încîla Yuhenna beşa nozdan û ayeta pênca. Li vê derê dema ku Îsa Mesîh di nav destê Pîlatos de bû û cihûwan wî dabû Pîlatos da ku hukm lê bike bi kuştinê, bi xaçê, bi xaçkirinê. Pîlatos gelek tişt kirin da ku birevê ji xaçkirina Îsa Mesîh. Dawiyê de piştî ku Pîlatos emir dabû ku Îsa Mesîh bê qamçîkirin û hat wîna sekinand li hember li hember cihûwan û ev gotin got. Di dawiya ayetê de dibêjê, Divê Pîlatos ji wan re got. Îsa Mesîh danî pêşiya wan û ji wan re got, ji cihûwan re got, Vaye mirov, vaye mirov, huweze li însan. Em tev dizanin ku em mirov, em însan, di destpêka dinyayê de em hatin xulqandin Li gor sûret û teşbîha Xwedê û ev çîrok gelek caran me gotiye. Însan Xwedê di destpêkê de însan xuliqand di wêneyeke gelekî hêja û pîroz de Xweda însan xuliqand li gor sûretê xwe, li gor teşbîha xwe. Bi vî rengî, bi vê wêneyê însan hat xuliqandin. Xwedê jî însan hez kir, ji ber vê yekê wî wek xwe xuliqand. Wek xwe di sûretê xwe de, di teşbîha xwe de xuliqand. Û Xwedê her tim bi însan re dem derbas dikir li wê bexçê ku Xwedê ji însan re çêkiribû. Em nas dikin wî bexçê hanê bi navê cinetê. Xwedê gelek dem bi însan re li wê bexçê derbas. Çiqas dem derbas kir em nizanin lê em dizanin ku gelek dem pê re derbas dikir. Çima? Ji ber ku Xwedê ji însan hez dike. Hez kir Xweda ji însan, ji mirov. Dema ku em pirtûka afirandinê dixwînin em dibînin ku Xweda her tiştê ê tê dîtin û ê nayê dîtin xwedî xuliqand. Di dawiyê de em çi dibînin? Xwedê dem bi tiştekî re derbas nekir. Lê Xwedê dem bi kesekê re tenê derbas dike. Ew jî însan. Ji ber ku jê hez dike. Ji ber ku ji însan hez dike. Lê mixabin em tev dizanin însan gotina Xwedê şikenand, însan ew ew emrê ku Xweda da însan û jê re got vî emrî bi cî bîne, însan nikarîbû wî emrê, emrekî tenê bû. Însan nikarîbû wî emrî bi cî bîne. Mixabin ku însan ê ku li gor sûret û teşbîha Xwedê hatî çêkirin, emrekî Xwedê nikarîbû ku bi cî bîne. Yek tenê. Yek tenê. Muşkila mezin ne dûr de ye ku însan emrê Xwedê şikenand. Muşkile di di berê wê wê wî tiştî de ye. Berê ku însan emrê Xwedê şikenand berê wê pir mezin e. Pir mezin e. Xweda bala xwe bidin vê vê meselê. Xweda însan li gor sûretê xwe û teşbîha xwe xuliqand. Yanî însan bi fikrê xwe gelekî pîroz, bi hezkirina xwe gelekî pîroz, bi armanca xwe gelekî pîroz, ehdafê xwe gelekî pîroz, însan bi hestên xwe, bi meşairên xwe gelekî pîroz, lê însan emrê Xwedê şikanan. Çi çêbû? Însan teşwîh bû. Teşwîh bû bi fikrê xwe, bi hestên xwe, bi armancên xwe însan teşwîh bû. Lê Xwedê ji însan hez dike. Ma Xwedê yî însan wilo bihêlê. Em tev çîrokê dizanin û çawa Xwedê Xwedê planek amade kiribû ku însan xelas bike. Însan xelas bike û însan bifitlînê sûreta xwe. Însan bifitlînê wê sûreta ya ku di destpêkê de tê de çêbûbû. Plana Xwedê. Û di wir de îca em dibînin di Peymana Nû de Încîla Yuhenna beşa yekê û ayeta yekê Yuhenna ji me re dibêje di destpêkê de gotin hebû, gotin bi Xwedê re bû û gotin Xwedê bû. Û di ayeta 14 de dibêje û gotin bû beden û hat nav me. Îcar Xwedê plana xwe li vê derê ji me re bi cî anî, gotin bû beden. Gotina Xwedê bû beden. Ew însanê ê ku Xwedê wî li gor sûret û teşbîha xwe xuliqand, ew însanê ê ku emrê Xwedê şikanand, Xweda wî ji cinetê derxist, Xweda berda însan, wî ji hebûna xwe qewitand, tarada l-însane ew exrace l-însane min hadretihi, min mahdarihi. Însan nema îda di hebûna Xwedê de dikarê bimînê, nema dikarê bibînê. Xweda bi plana xwe xwest ku însan bifitilîne. Lê Xweda ji ber ku însan li gor sûret û teşbîha xwe xuliqandiye, Xweda te îcbar nake tu vegerê tu vegerê wê wêneyê, tu vegerê wê sûretê. Xweda te îcbar nake tu vegerê têkevê hebûna wî de. Te îcbar nake. Çima? Ji ber ku Xwedayê ku di destpêkê de ew Azadiya viyanê, el-irade el-hurra, ew azadiya viyanê dema ku date, Xweda ne henek dikir bi te re, Xweda ne mesxerî dikir bi te re, Xweda ne çîrokek digot, Xweda bi rastî viyana azadiyê date. An jî azadiya viyanê, el-irade el-hurra, Xweda bi rastî date. Xweda date da ku tu bi navgêniya wê tu mirov bê û tu û tu wek wî bê. Ji ber vê yekê Xweda te îcbar nake tu vegerê têkevê hebûna wî de. Xweda bû beden, hat nav me, dixwaze însan bifitlînê wî ciyê ku berê tê de bû, hebûna Xwedê. Xweda helbet ew cineta hanê çû. Piştî wê lehiya ku çêbû di dema Nûh de ew ew cineta hanê ew bexçe hanê çû, nema îda heye. Lê Xweda dixwaze te bifitlînê ciyê ku gerek tu tê de bê. Ciyê ê ku gereke te heya her heyiyê tu tê de bê. Hebûna Xwedê, mehdara Xwedê. Xweda dixwaze tu divegerê wir. Xweda dixwaze tu di wir de bimînê. Ji ber vê yekê hat bû beden. Îcar ji ber ku însan bi fikrê xwe, bi hestên xwe, bi daxwaziyên xwe, bi armancên xwe însan teşwîh bûye, nikare însan bifitlê hebûna Xwedê ile ku du tişt tê de çêbibin. Du tişt dikarî bê tu du tiştan bi dest xwe xînî. Ya yekemîn gunehên te bên efûkirin. Gerek gunehên te efû bibin. Û ji ber vê yekê em dibînin Yuhenna çi got dema ku Îsa ber bi wî ve hat? Got, Vaya berxê Xwedê yê çi dike? Yê ku gunehên dinyayê radike. Huweza hemalullah ellezî yerfa xetiyete el-alem. Destpêkê tu bi hewceyî ku gunehên te efû bibin. Gunehên te, tu ji gunehên xwe pak bibê, paqij bibê. Tu ji gunehên xwe bê şûştin. Heya ku tu karî bê, tu bifitlê hebûna Xwedê. Hîn jî tiştekî din heye em ê dûvre lê vegerin. Ji ber vê yeka hanê Îsa Mesîh hat, bû beden. Û dema ku bû beden, ewî çi kir? Ew amade bû ji bo ku gelek cefayê bikişînê. Gelek cefayê bikişînê û hilkişe ser xaçê. Mana dibêje dibê vaye berxê Xwedê. Berxê Xwedê yê ku gunehên dinyayê radike. Îcar Îsa Mesîh hat ne wek ku pir cara me bîst ku ne ew bû lê teşbîha wî bû, Îsa Mesîh nemir, Îsa Mesîh xaç nebû, na na. Îsa Mesîh hat ji bo ku cefayê bikişînê. Îsa Mesîh hat da ku hilkişê ser xaçê. Îsa Mesîh hat ji bo bimrê. Yanî Îsa Mesîh hat jiyanê ji bo jiyana xwe bide. Hat jiyanê ji bo jiyana xwe bide. Nehat jiyanê ji bo birevê. Nehat jiyanê ji bo ku kesekî di teşbîha xwe de dênê şûna xwe. Îsa Mesîh hat jiyana me da jiyana xwe bidê me. Ji ber ku gereka gunehên mirovan, gunehên dinyayê rabibê û ew mirovê ê ku qebûl bike. Îcar ji bo ku gunehên te efû bibin, dîsa em çîrokê dizanin, Kitêba Pîroz dibêje gereke te bi dilê xwe bawer bikî bi Xudan Îsa Mesîh û tu bi devê xwe lê mikur bê, yanî tu'min bi qelbek we te'terif bi femek û piştî wê ya tê bibêje zarokên Xweda. Xweda nikarîbû piştî ku însan emrî wî şikenand, Xweda nikarîbû li ser tu mirovekî bêjê lawê min e. Çima? Ji ber ku teşwîh bûye ew sûret. Lê piştî ku tu baweriya xwe bi Xudan Îsa Mesîh tînê, îca Încîla Yuhenna 1:12 dibêje dibê Xuda ew reyedarî da we ku bibin çi? Ku bibin lawên Xwedê. Îcar piştî tu baweriya xwe bi Îsa Mesîh tînê, tu dilê xwe ji Îsa Mesîh re vedikê, tu dibê lawê xwe. Îcar Xweda dikarî li ser te bêjê ev lawê min e. Ev lawê ev lawê min e ê ku mirî bû û vaye fitilî jiyanê. Ev lawê min e ê ku winda bûbû û hat dîtin. Ji ber vê yekê dîsa Xudan Îsa Mesîh dibêje dibê ez hatim ta ku wan kesê ê wan mirovê ê ku winda bûne ew kesê ê ku helak bûne ez wa rizgar bikim, ez wa vegerînim, ez wa bibînim, ez wa bînim hebûna xwe. Ev ji bo ev ev hatina Îsa Mesîh ji bo vê bû. Ji bo vê ya bû. Îcar em bi hewceyî wê ne. Ji bo ew teşwîha di fikrê me de, di di hestên me de, di armancên me de ji bo ku rast bibin, ji bo çê bibin, em bi hewcena destpêkê gunehên me bên efûkirin. Em bibin zarokên Xwedê. Em bifitlin karîbin têkevin hebûna Xwedayê xwe de. Xweda bi bi xwezayiya mirovatî de, tehede bi tebîa el-beşeriye, Xweda pê re bû yek. Pê re bû yek. Çima? Ji bo karîbê xwe di ber min de can fida bike. Ê di ber min de xwe can fida bike gerek wek min bê, mirov bê. Ji ber vê yekê Îsa Mesîh em nikarin bêjin Xweda bû însan an jî însan bû Xweda. Em nikarin wilo bêjin. Lê em dikarin bêjin Xweda bi xwezayiya mirovatiyê de bû yek. Allah ittehede bi tebî'a el-beşeriye. Emîn. Wel kelime sare ceseden û gotin bû beden û hat nav me. Ji bo karîbê xwe di ber me de can fida bike. Da karîbê di ber me de ew di şûna me de hilkişê ser xaçê, mêx bibe, bimire, têkevê tirbê, roja sisiyan ji bo me rabe. Îcar dema ku em bi dilê xwe bawer bikin û em devê xwe mikur bên, em dikarin îcar bibin zarokên Xweda. Destpêkê gunehên te efû dibin. Destpêkê gunehên te efû dibin û tu dibê ji zarokê Xweda. Xweda dikarî li ser te bêjî ev lawê min e, ev qîza min e. Xweda dikarî bêjî. A di diyan em bi hewceyî ku hîn fikrê me, hestên me, armancên me, ehdafên me, hîn daxwaziyên me hîn xerabe ne. Hîn di wê teşwîha destpêkê de ne. Hîn çênebûne. Em bi hewceyî çi ne? Em bi hewceyî nemûnekê ne, mîsalekî ne. Em bi hewceyî kesekî ne ku em bibînin ev kesê hanê çawa rastiyê di jiyana xwe de bi cî tînê, çawa bi wî rengê an jî çawa bi daxwaziya Xwedê jiyan dike da em karîbin wek wî bikin. Em nizanin em çawa jiyan bikin. Lê gereke kesek hebe li ber me vî karî bike em karîbin wek wî bikin. Ji ber vê yeka hanê Îsa Mesîh gerek çavê me li ser wî be. Û ji ber vê yeka hanê jî Pîlatos got, Va ye mirov. Va ye mirov. Hûn dixwazin zanîbin gerek mirov çawa bê? Hûn dixwazin zanîbin însan gerek çawa bê? Hûn dixwazin zanîbin însan gereka di ji bo xwişk û birayên xwe yê însan çawa jiyan bike û çawa di navbera xwe û Xwedê de têkiliyê derbas bike? Heva ye. Va ye mirov. Vaye ew mirovê ê ku hûn lê digerin. Vaye ew mînaka ku hûn lê digerin. Vaye ew kesê hanê ê ku hûn bi hewce ne lê binerin û hûn jê fêr bibin, hûn jê bielmin, çawa hûn ê wek xwişk û birayan têkiliyê bi hevdû re girê din, hûn ê çawa elaqetê bi hevdû re girê din wek xwişk û birayan û çawa hûn ê têkiliyeke rewanî bi Xweda re girê din. Vaye ew mirov. Vaye ew mînak. Vaye mirov. Yuhenna dibêje dibê vaye birxê Xwedê tu bi hewceyî gunehên te efû bibin. A di diyan tu bi hewceya mînakek hebê tu jê fêr bibê. Pîlatos ji te re dibêje dibê vaye ew mirov. Vaye ew mînak. Vaye ew kesê ê got lê digerê. Çavê xwe dîne ser. Mixabin ku em ji bo jiyana xwe, ji bo jiyana me yê rewanî a ruhî an jî ji bo jiyana me yê bedenî em bi hewceyî gelek tişta dibin. Û em pir cara ji bedêla ku em berê xwe bidin Xweda, em berê xwe didin kê? Em ê berê xwe bidin mirovan. Mirov. Em ê herin ba vî mirovî û em ê herin ba vî mirovî, em ê herin ba vî kesê hanê, em ê herin ba vî kesê hanê. Ev kesê hanê nivişta çêdike, ev kesê hanê li mirêkê dinerê, ev kesê hanê em bêjin bi bi kasa niza çi çêdike, ev kesê hanê yê wilo bike, ev kesê hanê yê wilo bike, ev mirovê hanê Tif yê tif li devê te bike tê ji çê bibe. Ev çîrokê hanê pir hene. Ev vê vê pirtûka hanê bi pora xwe ve bike yê piştî 40 rojî yê nesîbê te were. Ev tişt em ji bo tiştên xwe, daxwaziyên xwe ê bedenî, ê rewanî em berê xwe didin her kesî, em berê xwe didin her tiştî, em berê xwe nadin Xwedê. Yuhenna çi ji mirovan re got? Got, Yek di nav we de heye ew kes ew ew e ê ku hûn wî nas nakin. Hûn wî nas nakin. Dema ku em bixwînin, berî ku Yuhenna bêjê vaye birxê Xwedê, berî Îsa Mesîh ber bi Yuhenna ve bê, Yuhenna dibêje dibê yek di nav we de heye, hûn wî nas nakin. Û Îsa Mesîh di nav me de ye. Îsa Mesîh di nav me de ye. Heger bi navgêniya zarokên xwe, heger bi navgêniya dengê wî, bi navgêniya nameyên wî, bi navgêniya rihê wî pîroz, bi gelek rengan, bi navgêniya gelek tiştan Xweda xwe re berî me dike. Xweda dixwaze bigihê me. Vaye el ber deriyê dilê te sekinî me wel derî dixim. Yê deng bibîsê, yê deng bibîsê. Yuhenna dibêje dibê yek di nav we de heye hûn wî nas nakin. Ew kesê hanê ê ku gerek e hûn qapiyê wî xin, gerek hûn ban wî bikin. Ne hûn herin ba ê ku yê tif li devê we bike an jî yê pirtûkekê hûn ê pore xwe ve bikin an jî yê yek ji we re niviştekê çê bike an jî yê niza çîrokna ji we re bêjî. Herin ew kesê hanê ê ku hûn bi hewceyî wî ne, mixabin hûn wî nas nakin. Çima? Ji ber ku bi fikrê xwe, fikrê me teşwîh bûye. Fikrê me teşwîh bûye. Bi bi hestên xwe em teşwîh bûne, bi daxwaziyên xwe em teşwîh bûne, bi fikrê xwe em teşwîh bûne ji gel ji bedêla ku fikrê me bala xwe bidin Adem dema ku Xwedê Adem xuliqand, Xwedê Adem xuliqand bi fikrekî gelekî mezin û pîroz. Yê ku nav li hemû heywana kir Adem bû. Ew zanîna hanê ji ku derê anî? Îro heta ku em nav li tiştekî bikin, Ez nizanim em ê çiqas dem derbas bikin heya em karîbin navekî li tiştekî bikin. Adem nav li hemû heywanan kir. Jina ku Xweda ji Adem xuliqand, Adem bi xwe nav lê kir. Adem bi fikrê xwe gelekî hêja bû. Însan her bi her berê gunehê. Roj bi roj hişt ku însan bi fikrê xwe piçûcik bibe, piçûcik bibe, piçûcik bibe, piçûcik bibe heya em gihan vê dema ku ji bo gotinekê em dikarin bi sala xemgîn bimînin. Ne wile? Ji bo gotinekê. Ji bo nerîneke dibe ku. Bêhemd bê ku kesekî nerîneke nerind li me nerî belkî bêhemd bê em ji bo wêna têkevin şînê em têkevin hiznê. Kesekî gotinek bi şaştî ji me re şand. Kesekî tiştek bi şaştî di heqê me de kir bi şaştî. Em dikarin şerekî mezin li dijî wîna çêbikin. Bala xwe bidin fikrê însan ro bi ro biçûcik, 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 biçûcik heya gihişt wextekî ku însan dikarê bi her tiştî bifikirê lê bi Xwedê nefikirê. Îsa Mesîh dibêje dibê ma feyda însan çi ye heger dinya tevî bi dest xwe bixînê lê xwe winda bike. Mada lew rebihel însan el-aleme kullehu we xesire nefsehu. Û bi rastî însan îro vî tiştî dike. Însan bi her tiştî difikirê Lê tenê bi rizgariya xwe nafikire, bi Xwedayê xwe nafikire, bi azadiya xwe nafikire, bi xelasa xwe nafikire. Di navbera însan û însan de têkilî yekcar xerab bûye. Îsa Mesîh got, da xuya kirin. Dema ku Îsa Mesîh got, me qey hûn çi tiştekî pir mezin dikin dema ku hûn hûn ê tenê ji yê ku ji we hez bikin hûn ji we hez bikin. Îsa Mesîh li vê derê tiştekî rastî digot. Ev ev tiştê hanê bi rastî çêdibû. Ji ber ku mirov heya ana jî mirov tenê ji yê ku ji wan hez dikin hez dikin. Yanî Usama tenê ji yê ku ji Usama hez dikin Usama ji we hez dike. Ê ji Usama hez nakin ew ji we hez nake. Ev rastî ye. Îsa Mesîh li ser vê digot, Ma heger tê bêjî ez lawê Xwedê me û tê tenê ji wan kesê ê goşt te hez dikin, ji te re didin çepkan, tê tenê ji wan hez bikê, ma çi tiştekî gelekî mezin tu dikê, tu lawê Xwedê yî. Tu ew kesê hanê ê ku ê ku gunehên te efû bûn, ew kesê hanê ê ku gereka bi Îsa Mesîh bi rihê xwe ketibê dilê te de, yanî teşwîha di fikrê te de, teşwîha di dilê te de, di hezkirinên te de, di armancê te de gereka hatibê guhertin, çêbûbê. Tu ronahiya dinyayê, tu xweya erdê yî. Ma çawa tu dikarî vî tiştê hanê bikî? Gerek e îja ez çi bikim ya Xweda? Ey li min li min binere. Huwa zel însan, va ye mirov. Lê bin ev e. Li ser Îsa Mesîh terkîz bike. Li Îsa Mesîh binere çawa bi mirovan re dida û distand. Ew kesê hanê ê ku wî xaç kirin, Îsa Mesîh li ser wana çi got li ser xaçê? Ya Xwedan li wan bibûre. Li wan bibû ew nizanin bê çi dikin. Gelo dema ku birakê te, xwişkik te li dijî te şaştiyekê dikê, ma dema ku ev şaştiya hanê di heqê te de tê kirin, ma gelo tu tu bi vî rengî bi wî birayê xwe, bi wê xwişka xwe difikirî? Ya Xwedan lê bibûre ew nizanê bê çi dike. Tu wilo dibêjî lê tu rê ji Îblîs re vedike kerem bike Îblîs ka ka tu çi ji min re dibêjî? Li ser birayê min î bawermend. Tu çi tu çi dibêjî? Di fikra te de Îblîs birayê min çima ev tiştê hanê di heqê min de kir? Yanî tu dixwazî Îblîs çi ji te re bêjî? Îblîs ji te re bêjî na na lê sebir bike ew nizane çi dike. Lê sebir bike ew ê çê bibe. Di fikra te de Îblîs yê wilo ji te re bêjî? Tu şaş î heger tu wilo difikirî. Îblîs yê ew tiştê ku bi şaştî birayê te di heqê te de kir, Îblîs yê ji te re gelekî mezin bike. Gelekî mezin bike. Û tu li Îblîs sebir bikî, yê Îblîs ji te re bidê xuyakirin ew birayê te Îblîs e. Û yê Îblîs xwe ji te re bike bira, dost û heval. Xwe ji te re bike rêber. Lê dema tu li Îsa Mesîh binerî, tê bibînî Îsa Mesîh dibêje dibê ew nizane bê çi dikin. Ew nizanin bê çi dikin. Ya Xudan li wa bibûre. Şagirtekî Îsa Mesîh hebû an jî kesek dabû dûv Îsa Mesîh, bawermendek bû. Ew kesê hanê ji ber ku çavê wî li ser Îsa Mesîh bû û ji Îsa Mesîh fêr dibû. Çawa bi xwişk û birayên xwe re bide û bistîne û çawa têkiliyê di navbera xwe û Xweda de ava bike û ew kesê hanê dema ku xwişk û birayê wî li dijî wîna şaştî kirin û şaştiya wana ne piçûçik bû, wî recim kirin, wî dikuştin û dema ku wan wî recim dikirin û wî dikuştin hin bi hin dimir, ban Xweda kir û goya Xwedan vê guneha hanê li wan negire, ew nizanin bê çi dikin. Stîfanos bû. Îcar tu jî dema ku tu çavê xwe dênê ser vaya mirov, ew mînak, ew mirovê ê ku gereka tu jê fêr bibê çawa bi fikrê xwe, bi hestên xwe, bi armancên xwe te çê bibê, tê jî karîbê dema ku xwişkik te, birakî te li dijî te şaş bikê, tê jî karîbê bêjê ya Xwedan lê bibore. Ya Xwedan vê gunehê lê negire. Ew nizanê bê çi dike. Ew nizanê. Bê çi dike. Em bi hewceyî di tiştan in, gunehên me efû bibin û Xudan Îsa Mesîh berxê Xweda yê ku hat da ku guneha dinyayê rake, dema ku em wî qebûl bikin bi dil di dilê xwe de û em bi devê xwe lê mukir bên, em îtîraf bikin, em ji gunehên xwe xelas dibin. Kitêba Pîroz vê qanûnê dide me û ji bo xatirê ku em di navbera xwe û xwişk û birayên xwe de têkiliyeke pîroz derbas bikin, têkiliyeke ku li gor daxwaziya bavê me ya ezmana be. Gereke çavê me li wî mirovî be, li wê mînakê be. Çavê me li wî be, çawa bi xwişk û birayên xwe re dawistand. Çawa bi Kitêba Pîroz ser wî nadibêje dibe, dibe ew digeriya û xêr dikir. Ew digeriya û xêr dikir. Kana yecûl we yesna xeyran. Ev Îsa Mesîh bû. Ev Îsa, tu dixwazî bi fikrê xwe çêbibî, bi hestên xwe çêbibî. Îsa Mesîh di armanca xwe de, armanca mirovan da xuyakirin. Dema ku li baxçe bû, berî xaçkirinê dua dikir û digot, Ya Xudan, ger tu bixwazî, vê vê kasa hanî ji min dûr bixe. Ev ev xwestina min e, wek mirovekê ev xwestina min e. Her mirov dema ku dikeve tengasiyê de, dema dikeve xerabiyê de, dema ku dizane mirin tê, ya Xudan mirinê ji min dûr bike. Mirinê ji min dûr bike. Bera ez nemirim. Lê Îsa Mesîh got çi? Ya xwe armanca min ev e. Lê bavo bila ne daxwaziya min be, bila daxwaziya te be. Îcar tu jî heger tê çavê xwe dênê ser Îsa Mesîh, di armancên xwe de, di ehdafên xwe de tê bêjî ya Xwedan bila armanca min a te be. Daxwaziya min bera a te be. Hestên min ew hestê te, îhsasê te, meşairê te. Ti însan naxwazê bimrê. Lê di dawiyê de tê bêjî ya Xwedan bera ne bi a min be, bera ya Xwedan bi a te be. Bera ya Xwedan gotina dawî a te be. Bera daxwaziya dawî a te be. Bera ya Xwedan Jiyana min bi rêberiya te bê. Yê jiyana te bi vî rengê hanê yê bifitlê wê sûreta ku di destpêkê de hatibû çêkirin. Û yê Xweda karîbê li ser te bêjê ev lawê min e. Ev lawê, ev qîza min e. Ev ew kesê hanê ê ku min di ber wî de xwe can fida kir. Di ber wî de ez hilkişiyam ser xaçê. Ew kesê hanê ê ku Ji bo wî ez ji nav miriyan re bûm. Ev e lawê min. Ev e qîza min. Guh bidin wî. Amîn. Halêlûya. Werin xwişk û birayê min. Em bi hev re ji piya bisekin, em dua bikin, spasiya Xwedayê xwe bikin. Ev Xwedayê ê ku daxwaziya mirovan da wan. Ew kesê ê ku Me mirov, me nehişt. Me nehişt ji mirinê re, me nehişt ji xerakirinê re. Lê belê hat xwe ji bo me can fida kir. Hat gunehên mirovan tevan rakir, efû kir. Hat ji bo me bû mînak. Em dikarin dema em çavê xwe danîn deynin ser wî, Em dikarin fêr bibin çawa wek xwişk û birayan jiyanek pîroz bi hev re derbas bikin. Çawa wek zarokên Xweda têkiliyek pîroz bi Xwedayê xwe re derbas bikin. Dema em çavê xwe dênin ser wî mirovî, wê mînakê. Bavê me hêja bele navê te pîroz be hey Xwedan û em bawer dikin her tim û li her derê navê te pîroz e hey Xwedayê min. Diriya gotina te re, diriya zarokên te re ya Xwedan li her derê û di her demê de. Navê te pîroz dibe hey Xudan, navê te bilind dibe. Spasî tev ji te re dê dan. Perestiniya Xudan tev ji te re tê kirin. Gelek spas ey Xudayê me ji bo nameya ku îro te da me. Ji bo pîrozbahiya ku îro te da me. Em dua dikin hey Xudan em bi gotina te kar bikin. Em bi gotina te jiyan bikin. Bere bingeha jiyanê bê ji bo me hey Xwedayê min. Bila navê te pîroz bibe. Gelek spas ey Xwedan tu zarokên me jî pîroz dikî. Tu wan diparêzê ji hemû xerabiyên dinyayê. Bi rihê xwe pîroz tu dîwarekî ji agir li hewêrdora me û zarokên me çêdike hey Xwedan bi navê Îsa Mesîh. Gelek spas hey bavê me tu dengê zarokên xwe dibîsî û tu pêk tînî. Bila rûmet û hurmet ji te re bê hey Xwedan ji anha heya dawiya dinyayê. Hezkirina bavê me ezman e û beşdariya rihê pîroz. Û nameta Xudan Îsa Mesîh di jiyana me hemiya de bê û bi me re bidomîne. Û gelê Xudan tev dibêje, Emîn.